Di dema gera duwem ji hevdîtinên ku tên kirin di navbera Encumena Niştimanî Kurdî û Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî bi serpiriştiya Amerîka û aliyên navdewletî em dibînin desthelata wekalet karê xwe yê berê de berdewam e, di girtina xortan de, bû leşkeriya neçar û ravandina zarokan û ev jî li gor yasaya navdewletî nerewa ye. Li serenserî Kurdistana Sûriyê ji Efrînê ta dîrikê dive li desthelata peye de û hêzin bi ser wê ve tebatîkê têxînin cada Kurdî û dive ji kiryarên ku kurdeyetî dipirçikîne û dêşîne berde. Ewropelek nû li gor berjewandiya gelê Kurd bişopîne.